Ji ber zehmetiya dabînkirina avê, Apê Mehmûd ê ji gundê Qişlê yê li başûrê Kobaniyê bi hevkariya malbata xwe hektar û nîvek ji sebzeyên bejî çandiye. Apê Mehmûd ê 81 salî dibêje, di salên ku baran zêde dibare de ew zeviyên xwe yên demsala havînê bejî bi rûberên fereh ji bo firotanê diçînin da ku pê dabara jiyana xwe bikin. Va ez hînî zar bûm me bîstanê bejî diçandin heya niha. Hele pênc-şeş salan berê me terikand me pê re me em erd hele dêlîne ji xwe re diçînin. Salê xêr bê, berf bin, baran bin, firingê bejî dibin, encûr dibin, kelek dibin, zebeş dibin, gişkî dibê. Va bîstana ku bigirê royê 100 kîlo encûrî tê de ye. Yanî bifiroşê dorê sê çar hezarî dike. Tevî çandiniya sebzeyên bejî li deverê beriya çend salan dihate çandin û xwediyê berhem û sûd bû, lê endezyar hişyarî didin û dibêjin ji ber guhartina keş û hewayê ev çandinî di bin gefên têkçûnê de ye. Endezyarê çandiniyê Şêrzad Mihemed dibêje, Çandiniya bejî pişta xwe bi axa şil girê dide û yek ji taybetmendiyên wê ew e ku nexweşî nakeve berheman. Lê bê avdan di demê niha de çandinî nabe. Lakin î ku îtîmadê xwe dayî ser be jî 90% ino kok turuq rey jê re hazir nekirine, ne av, ne tenqît, ne şebekatê avê li cem wî tune ne. Vaya em temenê jî nakin, lakin ku heraret wanî rabe jor çelî keve, wê meşakil bi wî re çêbin. Û nage cedwel iqtisadî ino em bên keskoyê xwe daxê suqul alê fayda ke madî jî bibîne zehmet e wellahî. Li deşta Kobaniyê tevî hebûna ava pir, lê cotkar rûberên çandiniya sebzeyan kêm kirine. Vê dayika 11 zarokan salane li ser çandinî û firotana cûreyên sebzeyan dabara jiyana malbata xwe dikir. Lê îsal ji ber nebûn û bihabûna sotemeniya jeneratorên derxistina ava bîran wê tenê ji bo xwarina mala xwe çandinî kiriye. Her sal me zêde diçûn. Mazot hew me ji firotanê re diçûn, em pê şeş malên pê îş dibûn. Hî sal mazot tune û kêrebe tune. Ava çikê şandî ew jî işk bûye êdi. Avînê lê dibê tehte. Tema avê zêde dixwe diçe ka berde dare wî serê kêrebe li qut bê. Xetek bîn av nede kêrebe qut bê. Mazot jî tune. Kêşto bê nizanim. Kêmbûna rûberên çandiniya sebzeyan li Kobanî ji bilî bandora wê ya li ser aboriya cotkaran ku li gorî aborîzanan dikare bibe sedema koçberiya ji gundan ber bi bajaran ve, bazirgan û hinardekarên sebzeyan jî ji lawazbûna çalakiyên xwe yên bazirganî yên îsal gazcan dikin. Bazirganên li vir berê sebzeyên Kobanî hinardeyê deverên din dikirin û vê yekê tevgera aborî ya herêmê zindî dikir. Sala berî wê me sira de rêya xwe dibûjî me dişanda Hims, şanda Reqê, Hesekê xwe bijî me gî tijî dikir. Hesekê tijî dikir. Ê min micê tehrîb gî dişû dine wan. Pir bû. Întacê niha pir kêm e. Me re berê dihat 10 makîne, niha tên makîne ew jî nêfirotin. Di navbera kêmbûna avê û bihabûna sotemeniyê de, rewş li gundewarê Kobanî bûye çîroka têkoşîneke dirêj a ji bo mayînê. Cotkar li vir êdî ne tenê li hemberî xwezayê şer dikin, lê rûbirûyê rastiyeke aborî maye ku her roj zêdetir tengav dibe. Bi kêmkirina rûberên çandiniyê re fikarên ji bo veguherîna van gundan ji deboyên xwarinê yên herêmê bo xalên koçberiya ber bi nediyarî ve zêde dibin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.